Senterê bajarê Duhokê ye. Dem bû demî qerebalixî û cencaliya nav bajar zêdetir dibe. Bi taybet digel zêdebûna hejmara akinciyan, rêjeya trompêlan jî di vî bajarî de zêdetir dibe. Li Duhokê nêzîkî 17,000 trompêlên veguhastinê hene ku 15,000 ji wan ji cûrê teksî ne. Di demekî de ku cihekî wekî yê Duhokê pêdiviya wê bi tenê 1500 trompêlên teksî heye. Ev ê jî wekiriye qerebalxî û cencala nava bajêr de bi şêweyekê berçav bilind bibîtin. Ji ber vê bername rojane xeleka vê carê de taybet bîtin bi vê hejmara zor a trombêlên teksî ve. Li gorî amaran zêdetirî 230,000 trombêlan li parêzgeha Duhokê hene ku nêzî 15,000 ji wan ji corê trombêlên taksî ne. Di demekî de û li gorî standartên cîhanî ciheke weke Duhokê pêdiviya wê bi tenê bi 1500 trombêlên taksî ye. Ev e bazarê Duhokê ye yê tijiye ji trombêlên taksî. Şofêrên taksiyan bi xwe jî ji vê hejmara zor nerazî ne û daxwaz dikin rêkxistinek bihête kirin. Bes şolê min taksî ye bi Xwedê wekîl. Şol taksî dimişe nav şolê kêm e gelek. Xwedê ma şol ev e banzîna giran e. Û şol jî gelekî kêm e şol nîne yek car. Xwedê seyda hindeka du dewama dikin taksiyê tajon. Hindeka jî kirêdar in û sayiq taksî ne. Nînin. Ema zêde bes ser taksiyê dijît. A vê gavê yek şo ez sayiq taksî me ez kirêdar im. Taksiya min nîne xir. Xwedê wekî li bi nîvî ye. Şol ema îdareta rojane ye ka derkevî jî an ne. Ema ev ye. Hindek bi Xwedê dewamekê dikin, dewa tên edî dikin gelek gelek bo geleka baş e bo geleka xirab e jî. Bo hindeka pa Xweda ratibin bo we baş e teksî. Li piştî dewamê yê şol ket. Û hindeka jî tê hel nahêt. Ema yek ji we ez im tê hel nahêm bi Xwedê. Gelek in gelek zor in. Em 15, 16, 17 hezarî ma ne we ye. Gelekî li Duhokê sehkê sêda xir teksî ne. Di saeteke mîniye sira dê sîkê de kadê neferekî bey jî an ne bi xwedê de ca çar perrê sîkê 50 deqa lê de bi kadê neferekî bem an ne. Awe ye. Şo nîne gelekî sista şolê teksî. Û panzîn jî ya panzîne ye. Sirûd ev dema nêzî 30 salan e kar û pîşeya wî hajotina teksiyê ye. Wekî ew dibêjîtin trombêla wî take jêderê dihatê xizana wî ye. Lê bi gotina wî niha her kes bûye şofêrê taksiyê ku ev ê jî bandoreke nebaş li karê wan kiriye. Ez sala 93 ez sayiq taksî bûm û heta vê govê. Rastî wextê em bînîn hingê taksî gelek kêm bû, zorê kêm bû. Îhtîmal e ka sed, 200 seyare wisa tê hebûn. Şol mişe bû, fûl bû. Vê govê em bînîn hindî wê vetir biçitin, taksî zêdetir lê tin. Wextê zêdetir lê tin, şolê me gelek kêm dibitin. Şolê me kêm dibitin, em seh keynê evit muwezif rotibê xwe jî wergirin û taksiyê jî dihojin. Wextê taksî dihojin, dibînî tu muwezifî, tu yê berehiya min çî, tu dê neferî rakey, ez narakem, ez ê betal im. Ne min teîn e, ne min tiştek e, ne waridek e. Yanî vê ji gavê ew tesîr li min diketin. Ew tesîr li min dikevitin. Tu yê mustefîd î. Tu yê rotibî jî wergirî. Û tu yê şolê teksiyê jî dikey. Îhtîmal e tu yê berra şolekî dî jî dikey, tu yê sê şola dikey. Ez ne, ya min êk kê şol e. Vê gavê em seh keynê, wextê em çine şolî, şol gelekê kêm e. Vêca em hez keyn, em hêvîdar ji hikmeta Herêma Kurdistanê ha çareyekê, çareyekê bo me bibînitin. Evêt muwezif û nemuwezif, mamosta ne, Ev dîn e her kesek bitin bila teksiyê nehojutin. An jî bila me teîn ketin ez dê teksiya xwe firoşim. Bila bo evê dî bin. Vija em hez kein Hikûmeta Herêma Kurdistanê çareyekê bo me bibînitin. Vê gavê ez sara xwe sare berî salekê min kirî 95 wereqa ê nuke 50 wereqa ye. Ê ev em tosa xusaretin. Em gelekî xusaretin. Vê gavê mamosta î şolê xwe diketin û polîsî şolê xwe dikin. Her kesekî şolê xwe diket, em jî dê şolê xwe bikin. Çênabitin mamosta an polîs û an xêr kes çi teksî jî pojitin û şolê xwe jî biketin. Ev e zerareka gelek mezin a digehte me. Li nava parêzgeha Dihukê nêzî 17,000 trombêlên veguhastinê hene ku rêjeya here zor jê taksî ne. Hikûmet di hewlên berdewam de ye ku çarek ji wî vê arîşê bête kirin. Pêngav jî hatine havêtin lê bi gotina berpirsên deverê çarekirina vî babetî ya bi sanehî nîne. Li parêzgeha Duhokê trombêlê di veguhastinê teksiya hey nêzîkî 15,000 e û paso minî paso ji keş ji 21 neferiyê zêdetir heta nêzîkî 2650 paso minî paso kostera li Duhokê. Bo bajarekê wekî yê Duhokê yanî li gorî standartê cîhanî. Ez bo te vebêjim standartê cîhanî ya gotî her hezar mirova teksiyek divêt heke barê seyarê taybet yê asayî bît. Ev xwe em li Duhokê dibînîn barê seyarêt asayî jî qet neyê taybet e. Maleka her maleka hey du sê seyareyê heyî. Yanî heke li dîv standartê cîhanî bît bi gavê Duhok ya hewceyî pêtivî 1500 teksîya bû. Nûke 15,000 teksiyê li parêzgeha Duhokê. Ke nimûne bo te bêjim, heke mirov êvariya li nav şari'ê parêzgeha Duhokê şari'ê Reîsî ber xwe de tê, dê bijîn çi seyare li Duhokê nînin ji teksiya wêrtir. Ev ê arêşeka mezin a li parêzgeha Duhokê çêbû. Û em daxwaz dikin ji cihê berpirs jî kef arêşe, em ê di rabûn bi lêdana şerît û logo ew karta zanyariya bo teksiya ke rêkxistinekê bêxînê. Û em çaverêyne ev rêkxistine bi dîmahîk bêt. Em piştî logo şerîta çend pêngavê dî paveyn, em şên va teksiya rêkxistinekê bêxînê. Ew şerît û logo dê biçe ji vê kêşê çareser ketin yan? Ew kêşe yanî em bijîn şerît û logo dê teksiya kêm ken, teksî kêm nabin. Carê ez du pisyara bikem. Yek bo çi ev arîşe peyda bû? Bo çi ev rêja zor a teksiya nav Duhokê de peyda bû? Ev rêja zor a teksiya ne bi Wezareta Veguhastinê ve û Gihandinê ve girêdaye. Karê rêveberiya veguhastinê rêkxistina teksiya ye li parêzgeha Duhokê. Ev e karekê hatiye kirin ke li berî em hatîne vêrê û ke ev teksiya hatîn ev e ne karê rêveberiya veguhastinê ye. Çareserî dê çi bîtin? Çareserî gelek çareseriyê te hene. Yanî wek hatina çend kompaniyeka, kompaniyê pasayê mezin ew jî vê tip rêka Bi rêka kertê taybet çi kompaniyeka bêt bawer nekem necahetê bînît. Bi rêka hikmetê ve. Çend kompaniyek bêne danan kelberîkê me hebû li parêzgeha Duhokê salêt heştêya de şerîket neqlil misafirîn ya hikmetê bû. Heke em vê bideyne kertê taybet bawer bike ez dibêjim yanî ke di bi rêjeyeka gelek. Hîç hewlek heye? Çiko mesela diya zanim berî nûke Planek hat bo danan, tram li Duhokê bite çêkirin, xetê pasa bite danan. Aya kar li ser va tête kirin yan jî tenê nav bû? Tram, tram, dîzaynê tramê li parêzgeha Duhokê hatiye danan. Bi dirêjayiya 65 kîlometra ji Êtîtê heta Firokexana Duhokê ya Sêmêlê û li nav hemî şeqamê di parêzgeha Duhokê ev dîzayne ya dîmahîk hatî. Li Hewlêrê projê dîzayna City Passê yanî şareekê xas yê pasê bît vî karî bike. Ker qeyrana darayî bi ser me de hat û ev hemî tiştê di nexweş bi ser me de hatin. Ev tişte yê di paş ve çûn. Vîca kal kîj demekî Wez'ê Kurdistanê darayî xweş bît ev proje dikevne. Kewate nûke de hîç hewlek nîne. Çi hewl nîne nûke ez bi te bêjim projeyê tramê û yan city passê bes dîzaynê tu yê dirist kirîn yanî karê me yê dirist e çi kompanyek weberhênerek bêt dest pê biket ya dirist e. Her kesê bête vî bajarî yekser dê hest bi vê hejmara zor ya trombêla ketin. Her çende hikûmet kar li ser zêdekirin û berfirehkirina cade û rêkobanan jî ketin, lê di gel de jî trombêl zêdetir dibin ku ev jî qerebalxiyê çêdiketin. Bi taybet li êvaran, ji ber qerebalxiya li ser cadeyan, kontrolkirin û rêkxistina sîstemê trafîkî bi zehmetir dibe. Hin caran jî astengan ji bo polîsên trafîkî dirûst dike. Em şê bizanîn li Duhokê bi giştî çend trombêl hene, yanî hemî corên trombêla yên bi çî komazan? Li seranserî parêzgeha Duhokê her li destpêka rêveberiya hatina parêzgeha Duhokê hatiye damezrin heta niha yanî em şê bêjin ew jimarê trombêlên jimare Duhok li parêzgeha Duhok û dewr û bera û qawza û navçedariya hatoçûyê dikin. Pitir ji 235000 trompêla ye. Çi pê nevêtin ev trompêl hene hemî curên xwe ve ya diyar bi xwe ve digiritin. Çi trompêla kirê bitin yan barhelgir bitin yan yê takî bin yê xêzanê bin yan heta ev trompêlê me yê dî ev ê ku veguhastina rêvîng û geştyar û kelûpel û kerestin xelkê pê dikin. Ev hejmara bo parêzgeheke wek ya Duhokê hejmareke zor nîne eger em li gorî standartê cîhanî behs bikin. Çi pê nevêtin trompêl heger em texmîn bikin li dîv cada û rêk û rêbaran yanî her demekê tu biçê nav senterê bajêrê Duhokê cêwaziya şev digel roj nîne, roj digel êvarî ne. Yanî direngî şev demê diçe ser şeqamê tu temaşe bikî dê bêjê spêde ye. Ev jî çi pê nevêtin otombêl gelek zor in. Yanî ev otombêla henê û ev trompêlê hatin û çûnê dikin çend zor bin arîşe ji wan jî dê zortir li hin gîr û giriftê wan dê pitir li hin. Cadet me çend tehemila vê zora hejmara zora trombêla dikin? Wek ku em bêjin ev cada serekî ya li senterê bajêrê Duhokê hatiye çêkirin, çend parkên mezin nav senterê bajêrê Duhokê hatiye çêkirin, tunela Geliyê Zaxo kefte di warê cêbecêkirinê de, otoban û hayway û zan rêkobanên berfireh hatine çêkirinê. Her wisa ev cada me ya serekî em bêjin sinorê Şêxan û dikevte cada Berdereş û cada Çemey. Ev e hemî bû hokarek ku hewandina van tornpela bikin û gîr û girift û alozî û astenga kêm Belê. bikin. Ew min vê behs bikem hejmareke yekcar zor ya trombêlên veguhastinê nav taybetî nav senterê bajarê Duhokê de hene. Hejmara wan çend e û ev e çi cûrê trombêlên veguhastinê ne? Trompêlên veguhastinê ev rûke me du cûre veguhastina heye. Veguhastina rêvîng û geştyar û neferan û dîsan jî veguhastina em bijin ya giştî ya kelûpel û kerestan ke her duka divêt xawenê wê, xwedanê wê desthirdana giştî hebîtin. Pitir ev ê ku em nav de biçîn otombêlê ji corên kirê ne. Trompêlê di kirê. Belê trompêlê di kirê. Kirê li 17000 otombêlê bi texmînî me yê heyn li parêzgeha Dukê. Ev kirêya henê yanî otombêlên ew ê tablêt wan sor. Çi trompêla bi xwe ve dîre ke bi nav de biçîn wekû pasin, kosterin, minî pasin, dîsan jî teksî ne, ref in, ev bi xwe ve Ji va 17 hezara çend teksî ne? 15 hezar teksî ne. Ev bo xelkê Duhokê ne gelek in. Em hemî dema dibêjîn demê cade betal û çol bin, tenabûn û arabûnek û dîsan ji seqamgiriyeka cewaz heye li parêzgeha Duhokê. Demê cade pir bi ji trompêla, çi pê nebe nikolî û berhingarîkirin ser wê çendê tête kirinê. Ku gele ca hîlakbûn û mandîbûna polîsê trafîkî li ser cadat ê te diyar kirinê. Bi rastî jî em bêjin hindî ev trafîkê te hatine lakirin û hatine veguhastin û bûyîne overpass, underpass gîr û girift nemayîne. Berova jî vê çendê nav senterê hemî şaran gelek qerebalex ey û ev zorbîna van teksîriya te ev trompêlê teksiyan bêjin zorbîna wana kartêkirin nêrîniyên xirab li ser şeqaman dirust kiriye gîr û girift û alozî û astenga gelek dirust dikin. Lewa em bînin li seranserê Herêma Kurdistanê kêşa teksiya bûye kêşeyeka geleka mezin û ku berî çend sala ji Wezaretî Navxwe digel Wezareta Veguhastinê bi biryarên fermî çendîn rênmayî û amojgarî derkirin ku ev trompêlê di teksiyê bêne rêkxistin, dîsan toxî bo sinorek bi wan bête çêkirin ku her trompêleka teksiyê bi xwedan bi şofêr û kesûkarê wî ew li gel kar dikin li bazinek û çarçovek û qewareyeka durist ya yasayî de kar bikin. Kar li ser nête kirin bo nimûne torombêla taksî bîtin ya veguhastinê bîtin. Ew ê maf hebîtin tenê li sinûrekê diyarkirî hatin û çûnê biket. Belê. Em çi bêjin vekî çareseriya yan di kar li ser vê te kirin? Çi pê nebêt niha em şên bêjin pitiriş 8500 taksiya ev rêkxistina ev biryara li ser xwe çespandîne li sinorê rêveberiya hatinûçina parêzgeha Dihokê û ev dîsan ji hevalê me rêveberiya giştî ya veguhastina Dihokê ji hemî dema hemangiya me geleka mukum e. Ev şofêrê henê demêt êt li rêveberiyê me divêtin ew ji wan soznamê destî bidet wan biryarên hikûmetê li ser xwe bisepînitin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê rî bi wê çendî kiriye taksî bibite pêşe ne ku her kesek li dev xwe bi rabitin bi hajtina trompêla taksî heta hindek welata cilûbergên taybet ên taksî heyîn biryarên taybet ên taksî heyîn sinorên xwe yên taybet ên taksî nîne taksiyek ji Zaxo biçite Akrê Akrê biçite Amîdiyê Amîdiyê biçite bijme Şêxanî axê. Bi berdewam rêveberên vî bajarî hizir di rêkxistin û rêkûpêkirina sîstemê trafîkî de dikin. Lê weke ew dibêjin ji ber biçûkî û cihê cografiyê Dihukê ev kare bi zehmet e. Ev e zanîngeha Dihukê ye. Zêdetirî 20,000 qutabiyan bi xwe ve digire. Rojane qerebalixiyeke zêde ya trombêlên taybet û taksî dirust dibe. Lê serokatiya vê zanîngehê rêçarek ji bo xwederbaskirin ji qerebalixiyê girtiye ber. Ew jî bi qedexekirina hatine nava taksiyan û danana hêleka giştî ya veguhastina qutabiyan her ji deriyê zanîngehê ta ku dumahî kolîj e. Vê jî we kiriye qerebalxiya nava kempa zankoyê bi şêweyekê berçav kêm bibe. Mamosteyekê zanîngehê radigehîne, ev projeyê wan serkeftin înaye û dikarin weke nimûneyeke serkeftî ji zanîngehê bo nava senterê bajar veguhêzin. Zêdetirî 200,000 trombêla li parêzgeha Dihukê hene. Aya zêdebûna hejmara van trombêla, taybetî behsê bajarek wekî Dihukê bikin, eva hinê kartêkirin di li ser jîngeha Dihukê hewîtin yan li ser tenduristiya Dihukê de hewîtin? Vê têleka giştî jî hebîtin xelkek evroke wê bi kar bînîtin û ew hêle vêtin ya hosa bîtin jî te zîtirîn wext te digehînîtin. Ne înî xelkek evroke heger bi sara xwe biçite nîva bajêrî sehkete ku saeteke evroke hêl dî wî bi çarêkekê vete nîva. Hêl dî çareseriya vê babetî ketin. Xwedê bi çareseriya çareseriya babetî gelek kesa bi xwe vedigirîte ve. Canibê akademî wek zanko vêtin rolê xwe hebitin û bîr û boçûnê xwe Nohiya planê nibdete cihetê peywendîdar. Her wisa jî dam û dezgehên mîrî û ser astê wezaretê jî hizir tindê da bikenê hêlê giştî li gel kertê taybet jî. Ez barim we sîstemek danaye ku êdî trombêlên jûrê taksî nehêne nav herêmê zankoyê de. Teb'en zanko ya mazin dibîtin. Zanko ew nîne eva sala 2000 û Bîdayetê kempa wê çêbûye di sala 2000 a de, ev rûke gelek çêbûye. Lewra me plan danêne qonax qonax in. Îma ya dest pê kirî ewilî taksî ya. Ev teksiyê di nava zankoyê de zorbey kes daxil bûn, me biryarek hate dan me maweyek bo danaye û ev jî li hemî dinya heye. Piştî wî maweyê tu naçibîtin daxilî zankoyê bî. Dê bi rêka telefona min ev jî ne tiştekî niye çiko gelek ew nişt ew ew bajêrên niştecîbûn ev rûke li Duhokê de wî kar dikin bes tiştê me yê nîn û ke me applicationeke hey em ê ser şol kêne ve ku ev rûke qutabî yan fermanber bişêtin li her cihekî nav kempê de bîtin bi applicationê girêdayî taksiyê bîtin her erdekî muhtac bîtin bihêtin ev e dê çi kar tê kirina xwe bît muhtac nîne ev rûke taksiyê her bigerîte ve. We pas jî dabîn kirîne bo nav Belê, ev e xala. Xala duyê min gote te qonax. Qonaxa duyê me hinde pase dabîn kirîn. Ev pase jî her deh deqa li wêzgehekê te rastine ve bê beramber. Çimku em zanîn barê darayî yê qutabiya yê neyê baş e. Ev rû ke wan qutabiyan ma fermanbera mamoste heger te vê tu li erdekî biçiye cihekî çiko kempa zankoyê zor zorî gelekî mezin e. Ew jî her deh deqat ên erdekê tastin li qutabiyê xwe Qutabiya Ev sîstemê serkeftî ye. Xwedê serkeftina wî sîstemê vêtin em helsengînî bes ta radekî ev e teqrîben heyveke hatiye karkirin. Ez dibêjim gelek yanî kardaneweka baş hebûye. Baş e. Doktor ya min ev ez bêjim. Ta çend ya gunca em vê ezmûna serkeftiye wekû hal vêrê danay û ku kêm taksî û trombêlên veguhestinê bêne nav kempa zankoyê de ta çend diya serkeftî bitin em vê ezmûnê Veguhîzine nav senterê bajarekî wekî yê Dihokê de. Bêguman me îşaret pê da zanko ev rikevêtin xizmeta komelgehê biketine ve. Lewra me li zankoyê dest pê kir û em şên jî biguherîne ve û baştir jî lê bikeyne ve. Ev rike bîroke ew e pas wextê ev rike tu dil Barzan ê ji îtîtê de êye nizarkê li laynekê wê bi maweyekê guncav bijîn saet heşt heta saet deh bes Pas û û paset îştîrak yan xelkekê teksî hey an ev ê ser wê laynî biçin xelkekê îtîyadî heqlî ne biçine ser wê laynî heger biçî dê te dê dê umero te sizay bo te nivîsî te ve dê zîtir gehî te ve. Heger me pas hebin û û laynê xwe hebitin spêda bo du saetê spêdê an du saetê wextê dewam berbîtin ku zîka bigehî tu biçî te li xelkek sara xwe nayînî dê bi wê dê biçît. Xelkekî tir heger hat û sara xwe îna ew neşê biçite ser wî laynî. Bêtin tê texîr bîtin. Her fetreka dîtire xelkek dê ew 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 bîroke dirust bîte ve. Em dibêjin ew kelçe dê dirêj bite xelkek dê çêke dê berê xwe de te. Jîngeha Dihokî ya li bara diktor ku ev cûrê veguhastinê lê bête danan taybetî sîstemê hatinûçûnê. Yan bijim hêleka veguhastinê çi pas bîtin çi tram bîtin. Xwedê standard plansazî de hemî bajêra Ya hey tu çêkê ev e. Yanî xwe cadê te teng jî bitin tu şê hêla giştî bidanî. Çiko hêla giştî yekî ji demaret reîsî ye. Em bijîn hewa bajêrî ye. Bo hatin û çûna xelkekî. Ev rûke xelkekî bin erdî jî kê îstîxlal kirî ne ser erd. Bes piştî ev cade çêbûyîn ev overpase çêbûyîn û trafîk nemayîn ev e. Dê bijîn cada Barzan. Tu şê laynekî wî bilfiil çêkey bijî hêla giştî ye. Ji beriya niha hikûmeta herêmê hind biryar ji wê rêkxistina trombêlên veguhastinê derkirine. Ji wan jî qedexekirina hajotina trombêlên taksî ji bo fermanberên hêzên navxwe û asayîşê. Her wisa bi berdewam kar ji bo rêxistina hatinûçûnê trombêlan kiriye. Li gorî standartên cîhanî her hizar mirovan pêdiviya wan a bi yek trombêla taksiyê heye. Li dûr vî pîverî be jî nêzîkî 13,000 trombêlên taksî di nava Dihokê de zêde ne. Zêdebûn û rêjeya zora trombêlan di nava Dihokê de gelek kartêkirinên xirab û nerênî hene. Ji wana jî qerebalxiyeka zêde li cade û rêkopiran dirûst dike. Di heman demê de ji rûyê tenduristî ve jî bandoreke nebaş peyda dikin. Her wisa ji bo jîngehê jî xirabiyên xwe hene.